Îsa mezin e an Tawsî Melek? Îsa mezin. Çima? Tawsî Melek melek e, emînê Xwedê jî. Melek mezin e Xwedê. He? Melek Xwedê mezin e. Xwedê mezin e. Lê tu çawa dibêjî Tawsî Emînê wî, emînê wî Xwedê ye. Ne? Wek gavê ku bêjim wî xaç kirin. Wê ça çima Xwedê wî xilas nekir? Tu dixwazî pê bihesî wekî Îsa çi re hat xaç? Wekî kurê Xwedê bû çi re bine xaç kirin? Erê. Dixwazî wê pirsê pê Erê çima Xwedê wî xilas nekir? Hela ew jî tu tê kî gune bike kî sûc bike. Aha. Lê tu zanî wekî gune tê afûkirinê. Em bêjin gune tê bexşandin. Ew pê kurê Xwedê ye. Niha kurê te yek bikuje. Tê qebûl bike tu jê tu jê qebûl bike. Ya te rast kir ne em ê têlê. Na na ji bo Şamîran 23 lê ya we 24 e. Şamîran ew têla çi dixwaze? Na çimkî gelle bêjin gundê me de da afto sê afto ne. Ez ê wek em mêrik û Zaman şerê. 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 Xwest em malê te re biaxivin. Ji ber mesela berê Êzdî bûyî vê gabûyî Yagova. Ji Germanya hatine me xwest li halê te bipirsin. Yagova min ne. Nebû Yagova? Na. He? Ha Yüzus. Bu Yüzus ne Yagova ew jî. Bila xemîn e dîsa Yüzus jî. Yani em dixwazin zanbin çima yan te êzdatî nexwastiye tu derbasî ba Yüzus bûyî. Me nek Yezdîtê nexwastiye Îsus we bihîstiye hûn ewa çi re hate dinyayê. Belê Yüzus em zanin erê. Kurê Xwedê. Belê. Wekî hat seba gunê bende. Bihîstiye we. Belê em zanin. Erê. Hûn niha dixwazin pê bihestin wekî çi re te dînê xwe. Erê guhastî. Erê. Dîn kîjan e? Dîn meriya xilas nake. Em bêjin ça kal bavê me ji riya dîn da çûne ne. Em dinirin wekî dîn pê dîn xilasbûn tune. Tenê xilasbûn pê Îsus e, Îsa. Me bihîstiye navê. Yani tê jî Îsa kurê Xwedê ye? Erê. Çawa? Bila karin te re rûnin em xeber bidin. Ha tu çi em karin vir jî em wisa xeber din. Erê em bêjin Îsa kurê Xwedê ye. Ewa hat seba gunê îsanet. Gunê bende. Te golik dîte yû ya. Temam gunekar bûn. Ne? Aha. Ewa hat ewî barê gunê me hilda. Erê te çi êzdatiyê rast nedî ku te çû Yüzus qebûl kir? Hela me tiştek êzdîtiyê nabêjin me rast neytiye. Dînê me mesela kalê me ana çûne em bêjin dîn hebandine ne em bêjin. Erê. Lê mesela ji dîn da tiştekî em bêjin rastî tune bû. Rastî ke tenê mala Xwedê ye. Rastî tenê heye Xwedê ye. Yani baweriya te bi dîna nayê? Mesela dîn Wextê çin ev ê dersê dibînin dersa Yüzus dibînin. Nebijin dîsa ola Yüzus ya ya mesela xaç parêsa. Nebijin. Hela Îsus İsa. Îsus dibêjin elê İsa İsa rast e pê zimanê xaçparêz dibêjin Îsus pê zimanê Rûsî leyîne Ermenî dibên Îsus lê pê zaravê me dibêjin İsa. İsayê Nûranî. Ewa pê nûra Xwedê hate dinê. Niha hûn rincî nêzîk in ji wê pirsê. Hûn temam erê. Hûn dixwazin pê behsin ji dîn te çi re ji dîn revî ne? Mesela ez ji dîn nerem em dîsa ça êzdî hene ne lê hebandina me Xwedê ye. Em Xwedê dihebînin. Ema êzdî jî Xwedê dihebînin. De hela me me gele Xwedê xwe re girtine ne ser dinê. No ama dîn êzdî dêjin dîn dînê mezin Xweda ye. Xweda ye. Erê erê. Em niha wî dînî dihebînin. Ema êzdî berê de êzdî jî qebûl dikin. Wextê te êzdî bûyî jî ew tişt hebû. Erê em niha Îsa dihebînin kurê Xwedê. Yani li virê tê gotin ku tu serkêşiya wê yekê dikî ku gele malbatê êzdî dibî ser dînê Dînê başqa erê. Yani heqekî te wisa heye? Heq kîjan e? Wira heqê me cem benda tune lê wê heq ce Xwedê hebe wekî em bende tînin ser riya rastiyê. Bende tê ser riya rastiyê. Riya rast qebûl. Belê te yan te ewil va Tawsî Melek, Şîxadî te bawer dikir, te li gorî sed û heda xwe her tişt dikir. Yani tu vêga Erê kalê me wana ji hebandine ne. Rast bû li gorî dîtina te. Min wira da tiştekî rast neyê. Tawusî Melek dikarî bêjî ew. Çi bû? Hukmê wî ya çi bû? Qeweta wî ya. Belê melek bû, emînê Xwedê bû. Ha? Emînê Xwedê bû. Melekê Xwedê bû. Erê. Lê melekê Yesus meztir bû ema. Melekê Tawus? Erê. Na. Yesus meztir tişte tune bû kurê Xwedê. Yesus ew ji nûra Xwedê hate dinê. Ji nûra Xwedê. Yesus hate şenxkirin, nehate şenxkirin cuwa. Ewa hate xaçkirinê ne? Ewa kî xaç kirin? Kîjanî ku ewa qebûl nedikirin, kîjanî ku miqabilî wî bûn, ewa ne xaç kirin. Ma kes karî Xwedê kurê Xwedê xaç bike? Kurê Xwedê seba min te hat xaçkirinê. Kes ne, kes ne. Erê, ewa seba me gişk hate xaçkirinê. Kurê Xwedê, Xwedê ne zewiciya. Xwedê nûr e. Erê. Xwedê tenê ye, nûr e. Xwedê tenê Lê ye. kurê Xwedê pê Meryemê ne bê mêr hemle dikir. Erê. Baş e Meryem. Ewa bê bê nûra Xwedê. Meryem ne bende ye. Meryem bende bû. Bende bû. Erê. Meryem bende bû. Û sibê Aqûb ji xwe re nexwestibû. Erê. Aqûb xwestibû lê hê tevûya netişît. Tev nejît, pê re neçû Misirê. Ewa rast e ji xwestina wî bûne lê ewa hê tevûya nedijît. Ewa wextê xwest here tevû bijî milyaketê Xwedê jê re gotin. Ewa wê hemle derê. Baş e çawa Xwedê ney Xwedê nezewiciye, Xwedê nûr e. Xwedê nezewiciye. Ne weye. Çawa Xwedê rabê Kurê xwe bike bedena bedena yek Meryem. Ewa ji bedena Meryem erê pê ruh. Erê pê ruh. Pê ruh. Ewa we çê dibe biya me çê nabe. Xwedê nayê kurekî wî nîne ku bikeve bedena pîrekekê. Lê ew ji nûya xwe çêkê çê dibe. Ê ku ji nûya xwe çêkê melek e. Yeke dinê, pirseke min e dinê heye. Hûn dibêjin yanî ê ku bêjim yanî Yesus dihebîne, Yesus kurê Xwedê ye. Ne wisa? Û hûn jî dibêjin em jî kurê Yesus in. Ne wisa? Hûn dibêjin em zarokê wî ne. Ama hûn bêjim ê ku Yesusiyê dihebînin yanî Yesus dihebîne. Ka te jî qebûl kiriye ne mileta te. Ê hûn dibine xwe û bira. Ev çawa çêdibe? Na, zanî çawa ne hela. Ewa Ema pîreka min nabêje min re xwişk bira. Lê bendê dinê hemû min re xwişk bira ye. Ew ê jî ew ol qebûl kiriye an na? Erê, jina min jî qebûl kiriye. Erê wextê ku Yesus yanî tu dibêjî kurê Xwedê ûn jî kurê wî ne, şadî wî li erdê ne. Ne wisa? Û wê çaxê tu pîreka xwe, kulfeta xwe dibine xwişk û bira. Em helê wexta ser vê dinê ne ne, em nabin xwişk bira. Kengê wexta ji Îsa hate ser dinê wê sûda bende bike. Wê sûda temamî bike. Bende Xwedê îro gazî temama dike ne, divê warin yê westiyayî. Em bi rastî jî eva dinya, dinyake wedelû ye. Dinyake wedelû ye ne, emr niha vira wedelû ye. Merî xwe re tê mîna xewnekê diçe ne, eva qalba. Lê rihê me wê ku de here. Erê ama di êzdatiyê de jî rih dibê rih namire. Ye. Erê namire. Erê. Ev di êzdatiyê de jî hebû. Erê. Lê em niha seba rihê xwe pey Xwedê ketine ku rihê me xilas. Tê gotin ku hûn daha zehftir ji bo ku pera didine we û xwarinê didine we û tiştê din didine we. Tiştekî nadine me. Tiştek nadine we. Qet tiştekî. Ê baş e. Em pey tiştekî jî nakevin. Em xwe xwe pê xwedana xwe dijîn. Pê xwedana xwe cefê dibînin. Erê. Çi Xwedê gotiye, here pê xwedana xwe bijî. Nanê xwe pê xwedana xwe bixwe ne. Ew kîjan di dinê de, kîjan nadinê de em haş pê tune ne. Yani tiştekî wisa heye an na? Em wana nas nakin, nizanim. Dibe kem lê cem e tiştê sa Baş tê gotin yani ûn wextê dibin Yesus an jî Yagova bêjim. Dibe Yagova sa Ûn ûn xêrê naxwin, ûn naçin ser mezela. Na, çi xêrê naxwin? Çi kê got nar? Xêra Xwedê ye, çer gere xêrê nexwe. Ya hûn çi ne ser mezela hûn? Çira naçin, em îro çûn. Erê. Yani nava Yagova û Yesus yani dîsa ev olek nû ye çi? Yani Yesus ne jê zafin. Hê Yagova je hê Xarîzmat hene hê hê dîsa hene zaf hene. Ya heta vê de yani bêjim tu çend sal î? Ez 49. 49 ev çend sal e te Yesus qebûl kiriye? Ama 10 sal e. 10 sal e. Ê baş e 40 salî yan te êzdatî qebûl kir û û heta vê de parast. Ez bûm 60 salî jî ne. Diya te êzdiye bavê te êzdiye te rabê. Me dîn em me xilas nake birê. Dîn tu kes pê dîn xilas nebiye. Tenê xilasbûn pê Xwedê ye. Ama de ê ku li bêjim pey Îsa diçin ew jî dibêjin Îsa dînê me ye. Yani dibêjin ji nûra Xwedê ama dînê wan e. Ama dînê wan e kurê Xwedê be. Ew jî dibêjin dînê me Xwedayê mezin pêxemberê me ye. Dînê mezin jî Xweda ye. Xwedayê mezin. Ew kurê Xwedê ye. Dibêjin pêxember e. Îsa pêxember e. Na. Ewa divên Mûsa pêxember, Îsa ne pêxember e. Îsa kurê Xwedê ye. Di kitabê de Ewa tu dibêjî, yê din dibêjin Îsa, Mûsa pêxember, Aqûb pêxember, Dawûd na ew na. Încîlê de heye Îsa pêxember. Na, Încîlê de tiştê wisa tune. Îsa pêxember, Mûsa pêxember heye. Erê ez dikarim Încîlê nîşanê we dim wekî Mûsa pêxember. Lê Îsa mizgînî dikarim nîşanê we dim, mizgînî wekî pê zimanê me. Erê. Wekî wê wade bê û lazimî we jî bê. Wekî hûn nizam. Te heta vê te çend malbatê Êzdiya birine ser ola Me me xaxa nebiriye. Ewa Xwedê wexta dikeve dilê bende ew ez benda naguhêzim. Ne ji tu dikarî benda biguhêzî. Xwedê dikare qelpê dilê bende biguhêze. Ewa ez naguhêzim. Ewa Xwedê diguhêze bende. Heke tu nebêjî wan ew na ew na nayên. Heke tu nebêjî wan haya haya nayên. Zanî çane şadetiya Xwedê gere bê dayîne. Şadetî. Yani hûn şadê Xwedê ne li ser rûyê erdê. Erê. Musa pêxember. Lewma jî wê xizmetê dikin. Musa pêxember ne ewa şadê Xwedê bû. Musa pêxember. Hela ji qerna nû pêxember de ne carekê dinya xirq bûne ne hingê nû pêxember bûne digot wekî wê Xwedanê toba dinê xirq ke. Dîsa Îsa ne pê dikeniya ne digot evî hişê xwe winda kiriye eva çi dibêje. Lê Xwedê ya xwe kir. Îcar jî dîsa Xwedê hêrs ketiye, îro jî her roj jî divê ji gunê xwe vegerin. Xwedê hêrs ketiye ser gişkî hûn ê zaf bibaxşînin. Wekî bende gunê xwe venegere, wê here te bihîstiye divê cehnime cinet heye. Erê cehnime cinet heye. Heye. Ewa ruh diçe cehnimê cinet ne ev qaliba. Eva qaliba naçe ev qaliba here bigije xaliyê ruhê. Erê. Eva pê xaliyê Xwedê çêkiriye. Lê wê wedeyê bê ne ruhê here cava xwe bide cehnimê. Ê di êzdatiyê de ew tişt tune bû? Hebû lê êzdî qebûl nake. Çawa êzdî qebûl Êzdî ji dînê xwe dûr. 40 salî te jî qebûl kiriye kesekî tiştek ji te re negot. Ê me nizanbû. Ça min bihîstiye wekî me min ew fikra Xwedê bihîst ne wekî ez min ew rê girt ez çûm. Kê heta nebihê ne heta tiştekî nebihê dikarî bêjî aha eva yeka ha ye. Na gere bibihî ne min ji bihîstiye ji devê benda. Te ji kî bihîst yanî kî ev tişt te da qebûlkirin? Hatiye gotinê. Yanî kî ne bêjim şexs in, dewlet in, sazî ne? Bendê min na min te ne. Yanî her kes ji xwe re. Min na min te na her kes na. Ê dêra gotina te. Na her kes vira qebûl nake. Hûn her kesî qebûl dikin kî were ba we? Ser çava. Yanî gunî wî çi dibe bira bibe? Ew gunî wî ya dînî dibe bira bibe? Xwedê Xwedê gazî gişka îş dike. Xwedê zimanê her miletî zane. Yanî hûn dêjin. Ew Xwedê ew ziman. Niha binêre. Niha kurê te. Zarê te. Ez bêjim werin. Ser oleka edîn dîn ewkî din ez te qut bikim gune ye ne gune ye. Xwedê wê qebûl dike? Xwedê wê qebûl dike, Îsa qebûl dike. Em em zorê gazî zara kesî nakin. Zorê. Belê. Xwedê zorê gazî kesî nekiriye. Wekî werin xilas. Ama Xwedê negotiye ola hemû ol, hemû dîn Xwedê çêkirine, ne? Xwedê negotiye ola falan falan olê ne baş an falan dîn ne baş e. Hela dîn ne Îsa ne xwe re dîn parêve kir. Hela Mihemedî, Xaçparêzî ne miletê me miletê Tawus mesela royê dihebîne ne. Ewa benda tu Xwedê guher xwe re royê bihebîne ronaya rojê bi te topa dinya. Tu Xwedê guher xwe re ewê têxe Xwedê xwe sibê rabe bêj hewira me. Şem, lê tu hewara xwe çira Xwedê nayînî? Tu hewara xwe tiştê başqe tînî. Em dê jî şems û bêjim yanî roj û Erê, roj me, ro me ji ne ya Xwedê. Ev ev tev li hemberî Xwedê çêbûne. Deqekê. Ew Xwedê çê nekiriye roj, ronaya rojê. Belê Xwedê çêkiriye. Lê min te jî ewa diheban ça Xwedê ne? Erê. Me digot, şemsê me mezin e. Çavê rojê, erê em jî şems çavê rojê ye. Lê Xwedê hêrs dikeve seba wê pirsê, divê te çira ez berdame? Yanî ji we re name hatine ji bo Xwedê? Erê name ji tê, ji pêxember re hatine name. Ji kîjan pêxember re? Ji Mûsa pêxember, ji Aqûb pêxember hatiye, ji Dawûd pêxember hatiye, ji Silêman pêxember. Ewa name ji wan hatine. Ê çima nexwe nebûyî, tu nebûyî cihû, çima bûyî em ê bêjim Îsa an jî te Îsa heband? Pêxembera gazî cihûya dikin, gazî Ermeniya dikin, gazî Kurda dikin, gazî hemû miletî dikin. Digerin, ew şehadetiyê bê gerandin. Ew şehadetiyê bê dayîn. Yanî tu ne poşmanî tu derbasî ser wê olê bûyî an jî derbasî. Na, ez zaf şa me bizanbe. Ew wê lazimî te jî bê. Ew emra we de bûye rind bizanbe. Rihê me îro tu jî dikarî bona rihê xwe gazî Xwedê kî wekî rihê te here xilas be. Yanî tu garantiya xwe ya dinya wî ya lî çêdikî. Ça, lê tu nizanî wekî du dinê hene. Belê, du Dinya dinê qalib heye, Erê. dinya ruhanî heye. Erê. Aha. Ez îro seba dinya ruhanî pey Xwedê ketime. Ez zanim ez ê minanî xewnekê ji vê dinê rojekê Ê herim. piştî Ça 40 salî temiya hê jî dinya. hate bîra te ev tişt. Erê, ez teze hişyar bûm. Ji heta demokratya. Heta komûnîzm hebû ne, nedihiştin serê xal birine. Lê wexta Xwedê pê Gorbaçov anî seqiran temam ne, hingê êdî îsanet hişe. Bû demokratya. Tu îro kê dixwazî tu çî dihebînî. Ema di hemû ola de heye, dibêje yekî ji dînê xwe re nebe, ji dînekî din jî re nabe. Zanî çi me hela tu hêj tu dixwazî ese bizamî wekî te çi re dînê xwe hiştiye. Erê ez dixwazim çima wê Tu tenê wê pirsê dixwazî bizamî ne? Belê. Hela min hêja te re got ne dîn min xilas nake. Ez pê dîn xilas nabim. Yanî tu qebûl nakî ku Xwedê dînê herî mezin e? Ça Xwedê neke dîn e, Xwedê wekî ew bavê herî zor e. Wekî ewî giş çêkiriye, ew xwe xwe jî niha jor rûniştî ye. Tu bawer dikî? Yanî li gorî dîtina te xiristiyanî bêjim mezhebek e an dînek e? Hela Krîstiyanî ne. Erê krîstiyanî. Erê dîn e an mezheb e? Em divên xaçparêz ne. Erê xaçparêz. Hela ewan Îsûs dihebînin ne. Erê. Dînê wan ne, hebandina wan Îsû e. Pê zimanê me Îsa e. Erê Îsa, Îsa dîn e an? Îsa kurê Xwedê ye, me hêja te got. Ewa seva miletê me ne dîn e. Ya miletê me te hêja got ne, te melekî Tawus berdaye, te çûyî Îsa girtiye. Te hêja got melekî Tawus mezin e ne? Na, kurê Xwedê mezin e. Kurê Xwedê te yê xaç kirin. Me hêja got ne, kurê Xwedê ew ê ku qebûl nedikirin, kalê me, bavê me xaç kirin. Xwedê kes nikare kurê Xwedê xaç bike. Hate xaç kirin. Li gorî dîtina te Îsa mezin e an Tawusî Melek? Îsa mezin e. Çima? Tawusî Melek melek e, emînê Xwedê ye. Kî sax e? Melek mezin e Xwedê. He? Melek Xwedê mezin e. Xwedê mezin e. Lê tu ça dibêjî Tawusî Emînî wî, emînî wî Tawusî Melek e. Lê kesek nikare îspat bike ku bêjim Îsa kurê Xwedê ye. Çimkî Xwedê kurê Xwedê tune in. Û hatiye xaçkirin. Xwedê hela kurê Xwedê. Îsa beşer e, însan beşer e. Hela hêja got ne pê Aqûb. Hate nîşankirinê lê tewî nejît. Ewa hemle derket pê rihê Xwedê, pê rihê ziyaret. Erê Îsa beşer an ne beşer e? Bende ye, ne bende ye? Erê bende ye an? Erê. Îsa qalbê xwe de bende bû lê rihê xwe de Xwedê bû. Ewî diçû mirî radikirin. Ê baş e. Miriyê şeş roj e. Ewî diçû gazî dikirin radikirin. Baş e wextê ku Îsa kurê Xwedê ye, ne? Gavê ku bêjim wî xaç kirin, bê çima Xwedê wî xilas nekir? Tu dixwazî pê bihesî wekî Îsa çi re hat xaç? Wekî kurê Xwedê bû çi re bine xaç kirin? Erê. Dixwazî wê pirsê pê Erê çima Xwedê wî xilas nekir? Hela ewa dikaribû xilas biya. Ewa dikaribû qe neçû xaç nehate xaçkirinê jî. Erê. Ewa ewî hat barê gunê min te hilda. Çima barê gunê min? Sebekê em giş gunekar bûn. Bende îsanet giş gunekar. Tu naxwe gunekar hesab dikî ber Xwedê. Wekî şaşiyê me hene. Em dixapînin, em diziyê dikin, em dexesiyê dikin, ne? Em qelpiyê dikin himberî hevalê xwe. Tu bawer dikî? Ne? Heye ewa. Erê ew di jiyanê de heye. Ewa giş guneh e ber Xwedê. Erê ama Xwedê li wê goriyê cezayê wî jî didê kî guneh bike kî sûc bike. Aha. Lê tu zanî wekî guneh tê afûkirinê. Em bêjin guneh te tê bexşandin. Ewa pê kurê Xwedê ye. Niha kurê te yek bikujê. Erê. Tê qebûl bike tu jê tu jê qebûl ke. De wekî kurê min yek bikuje ew ê cava xwe bide ber Xwedê. Ne yek bendek kurê te bikuje. Erê. Tu jê qebûl bikî. Ewî bendeyî? Ha tu jê qebûl bikî. Ew ê kuştiye? Erê. Ew ê cava xwe bide ber Xwedê. Ne tu jê qebûl bikî tu qebûl nakî. Erê. Nivîsar e hela bibaxşîne navê te xêr? Şêx Osman. Şêx Osman zanî çan e birê min? Nivîsar e. Dijminê xwe hez bike. Kê kurê Meriya dikuje dijminê Meriya ne. Nivîsar e dijminê xwe hez bike. Dijminê xwe. Weksan ez wî hez bikim. Bes Xwedê çawa dijminê kurê xwe ê ku kurê kuştî dijminê xwe Erê ewî hez kir. Min me anî xaç kir lê kurê Xwedê em hez kirin. Ê baş e. Yani tu dibêjî Îsa kurê Xwedê ye, tu jî kurê Îsa yî. Ne tu wisa qebûl dikî? Em temam ji zarê Xwedê ne. Yani tu xwe wisa em wisa qebûl nakin. Tu wisa qebûl dikî. Ez, hûn na. Erê, ez. Tu xwe wisa qebûl dikî û tu ne poşmanî tu çûyî ser ola bêjim Îsa an jî. Min hêja got ez zehf şa me. Hêja zehf şatir bûyî. Yani tu ne poşmanî. Na, ez daha şa me. Wekî ez min aniye me dînê rastiyê qebûl kiriye. Ez zehf şa me. Hay dêjê min dînê rastiyê jî bide qebûl kiriye. Tu karî? Ewa riya rastiyê min qebûl kiriye. Riya rastiyê. Na te got dînê rastiyê min qebûl kiriye. Baş e, ez tiştekî din ji te bipirsim. Madem kî dînê rastî an jî riya rastiyê. Bêjim tu vêga ji ber berxa tê. Ne wisa? Ha bêjim û tu dêjî Îsa kurê Xwedê û tu jî kurê Îsa yî. Wê çaxê çima vî halê te dî feqîrî de ne wisa? Bêjim Îsa an jî Xwedayê ku tu dêjî çima yanî te feqîr hiştiye arî te nake an jî. Ev ê hêsîriyê danim ne? Min hêja çi got ne? Min got em pê xwedana xwe dikarin bijîn her kes bende. Hela ez nabêjim Xwedê. Min tê xefreyê wekî ez. Tişta lazim e bijîn na. Xwedê tu kesî birçî nayêne. Nanê roj bi roj dide bende. Xwedê dike. Dibe tu niha bêjî ez rind dijîm yan ew bêje ez zaf baş dijîm. Em jî wî cure. Tu her yek mîna hev najîne. Hinek zengîn in hinek feqîr in. Erê ser dinê gişt mîna hev nîn in. Yê feqîr hene, yê hêsîr hene, yê rind hene, yê daha ew hene. Na demekê Xwedê ew kurê Xwedê ne ew ê zengîn dike. Ew ê ku Îsa dihebîne, Yûsûf dihebîne, ew zengîn kirina milyara febrîqa ew ê wan hene, ew hej wî kurê dike hej te nake. Tu feqîr hêlayî. Heval xêra te. Tu feqîr hêlayî hej te nake. Kerema xwe wer nava biro. Eksman im û dibêjî her tiştê min kiriye weke gotiye ez daha zaftir şa bûme. Yanî ji bo pêşerojê bêjim tu çi dikî ku bêjim hemû kes ji bo were weke te Îsa qebûl bike weke te bibe kurê Îsa û an jî kurê Xwedê? Em em zorê gazî kesî nakin. Ne jî kesî zorê gazî min kiriye. Ewa Xwedê ketiye dilê min wekî min ew riya qebûl kiriye. Na ele bende bende ne got işte gotiye te Erê. Bende ne gotiye te. Ne got niha siba tu hinekî din tu rabê te hinekî din bêjê wan werin şadeya xwe bidin û bibin ew ne got niha ji te re Îsa Îsa gotiye. Na erê wekî Îsa gote şagirtê xwe gote pêxember erê donzdeh hebûn got herin bigerin ser dinê çar qulbê dinê bigerin gazî temama kin wekî heye emr cem min ezman wekî heye emrê ruhanî Îro em pey vî emrî neketine, dîsa dibêjim, îro em seva rihê xwe pey Xwedê ketine, wekî rihê me xilas. Tu bawer kir rihê te xilas kir? Erê. Na. Erê. Em Xwedê xilas ke lê Îsa xilas nake. Yanî gavê ku bêjim te got yanî. Hêşa min got ne, xilasbûn pê Îsa ye. Kê wiya qebûl ke wekî sona Xwedê. Îsa xwe xwe rihê xwe da Xwedê bû. Rast e ew pê qalibê me hate dinê. Ê baş e. Madem ki tu wisa qebûl dikî, rast e di ola me ya êzdatiyê de jî ti zorek tune. Lê belê te 40 salî bi rastî jî ola êzdatiyê tu lê xweyî derketî û her wisa jî te parastiye. Yanî eger 40 salî te tiştekî ji ola êzdatiyê fehm nekiribe, Tu ji wê jî fêm nakî. Ku di ola êzdatiyê de ew tişt heye, di ola êzdatiyê de ew tişt heye dibêje yekî ji dînê xwe re, ji ola xwe re nebe, ji dînekî din, ji oleke din re jî nabe. Ew re dînê başqe tune ne. Yanî tune dîn başqe. Ew ne dîn e erê. Yanî tu ne bawerî ku tê rojekê poşman bibî careke din dagerî? Na. Baş e şev baş. Evet bir dakika ben.